Misilmanê ezîz bayekî pirî şên hat, got çiqasa dar hene kokê xwe yê di erdê de, ew darana gî ji erdê hilkişandin. Baraneke pire şên bariya, got çiqasa çaviyê kaniya hene se li ser erdê, çavê kaniya giya vewûn, erdê tev di bin avê de ma. Lêyeke pire mezin hat, got çiqasa heywan, çiqasa dar, got çiqasa xani û çiqasa însan hebû se gî dane ber xwe li derekê kom kirin. Di nav wê avê de gemiyek heye. Gemi hêlê rastê de diqulipê ye, hêlê çepê de diqulipê ye. Ama bi îzna Xwedê ew gemiya nakeve nav avê ye, ehlê wê gemiyê nafetisine. Destekî destê xwe li ser gemiyê re girtiye. Qaptanekê wê gemiyê heye, qaptanê xwe qaptanekî îmanlî ye. Ew kesê di wê gemiyê de 80 kes in, di dilê wan de hezkirineke pir e mezin heye li hember Xwedê û îmaneke pir zêde mezin heye di dilê wan de. Ew hezkirinê li hember zatê Xwedê û ew îmanê di dilê wan de wana ji fetisandinê avê xelas dike. Qaptanê gemiyê 950 salî li ser erdê ma, 950 salî qewmê xwe dawete îmanê kir, dawet kir, dawet kir, hem ro dawet kir, hem şev dawet kir, ama qewmê xwe pireka îman nekir. Ji qewmekî nifûsê xwe pênceh 100,000 80 kesî tenê îman kir. Teve zariya, teve jina, teve kur û qîza 80 kesî îman pêxemberekî ulul ezm, wî pêxemberê mezin kir. Me qalê kir, ez dêwên we jî ew pêxembera nas kir. Ez qala kîjan pêxemberî dikime. Ulul ezm, ji pênc pêxemberê mezin pêxemberek e. Hezretî Nuh Nebî eleyhî selam. Hezretî Nuh, Xwedê jê razî bê, li derekê pêxember bû, ji soyê Şît eleyhî selam dihat. Bi gotinê Quranê, ji hezarî pênceh salî kêmtir li ser erdê yaşemîş bû. 950 salî Hezretî Nuh eleyhî selam li ber qewmê xwe geriya, got gelê min, qewmê min, werin îmanê bi Xwedê bikin. Qewmê xwe 950 salî dawete îmanê kir. Nuh kelîmeke erebî ye, mena xwe nalandin e. Hezretî Nuh eleyhî selam 950 salî naliya, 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 qewmê xwe dawete îmanê kir, jina xwe û kurê xwe îman bi Hezretî Nuh eleyhî selam nekir. Ê pir keliya, pir behecî, pir westiya, got ya Rabbî, Rabbena efrîg aleyna sabra, ya Rabbî sebrê li ser min de bibarîne, we sebbît eqdamena û ya Rabbî nigê min sabît bike, wensurna alel qewmil kafirîn, li hember vî qewmî kafir tu yardime min ke ya Rabbî. Xwedê jî sebir li ser Nuh eleyhî selam da baran, jê re qapiyek vekir, got ya Nuh eleyhî selam ew kesê bi te îman dikinî yardimê ji wan jî teleb bike, rawin li ser Cebelî Cûd, çiyayê Cûdî dest bi çêkirinê gemiyekê bikin. Hezretî Nuh ew kesê pê îman kirinî tevşo bi vir û das kirine destê xwe, dest bi çêkirina gemiyê kirin. Va îmtihana jî îmtihaneke pir ez zor bû. Qewmê xwe tehm pê kirin. Got erdekî behr lê tuney, tu radiwiye gemiyê çêdikiye. Va viqasa sale em diwêjin ku riyê te riyeke xar e, tu dibêyî na riyê min riya doxrî ye. Ê hele tu ji me re bêje, va karî tu dikî ne karekî xar e. Ma li vê derê behr hene ku tu radiwiye gemiya çêdikiye. Nuh eleyhî selam guhê xwe neda gotinê cahîla Xwedê jê re emir kiriye, emrê Xwedê bi cihîna wî û ew kesê pê îman kirinî dest bi çêkirina gemiyê kirin, gemi temam bû. Got gemi çêbû, Hezretî Nuh eleyhî selam bi çavê şil, bi dilekî jan li gemiyê peya bû, ez ê cara dawiyê herim qapiyê xwe, kurê xwe û jina xwe dawet bikim, belkî min neşkînin, belkî Xwedê hîdayet bike werin li vê gemiyê siwar biwin. Wexteke şevê peya jêr bû hat, jina min, kurê min, werin xwe li vê gemiyê kin, kur û jinê qapi li rûyê Hezretî Nuh eleyhî selam girtin. Hezretî Nuh û ew kesê pê îman kirinî û bi teve hinek heywana xwe li gemiyê kirin, Xweda ezze we celle pencerê erd û ezmana vekirin, baraneke bariya, got çiqasa pûtê wan hebûn se, wana jî ehlê şîrkê wûn, eynî nola qewmê Hezretî Muhammed eleyhî selam ji xwe re pût çêkirûn, piştê Îdrîs eleyhî selam. Hezretî Îdrîs aleyhîsselam ku wefat kir şûnva alima şerîeta Hezretî Îdrîs aleyhîsselam rakire ser sera. Ku ew alimana jî mirin vê carê wî qewmî cahîl got semedê ku em va alimê xwe yê xêrxwaz va alimê xwe yê mezin ji bîrê nekin rawûn şeklê wan li ser pûtan neqişandin û ji wa pûtana re îbadet kirin. Yanî ew pûtê qewmê Hezretî Nûhe ku jê re îbadet dikirinî sûretê alima wûn. Ketibûne riyeke xar pê pûta dimeşiyan. Ku baran bariya pencerê erd û ezmana vewûn, çiqasa pûtê wan hewûn se gî di bin avê de man, çiqasa xaniyê wan hewûn gî di bin avê de man û nav avê ketine, wexteke şevê ye, Hezretî Nûh eleyhîsselam destê xwe di gemiyê de dirêje kurê xwe Kenean dike, Kuro dibêje lawo were li vê gemiyê siwar be. Kur nadibêje bavo ez li gemiyê siwar nawim, niha baran e bisekinê, av e bimiçiqê, ez e xwe xelas bikime. Êma baran disekinê, yekî ji yekî ra bêje ku tofan ser serê te da werê. Tofana Hezretî Nûh eleyhîselam ser serê wê qewmî cahîl da hat. Hezretî Nûh eleyhîselam bavek e, şewatê kezewê şewateke giran e. Terîfê xwe nêkirin, Xwedê bi we tehmkirin nedê, ê tehmkirinî jî Xwedê avekê li wê kezewêkê. Hezretî Nûh desta dirêjê dikiye, eynî kafirek e, ama ma kezew, kafir û nekafiriyê dinêrê. Dest dirêjê kir, bang kir, bang kir, bang kir, Xwedê jê re Cebraîl eleyhîsselam şand, got, Ya Nûh, leyse mîn ehlîk, Ewan ne ji aîlê te ye, ne ji ehlî te ye, desta dirêje wî meke. Destê xwe kaş kirin, li pêşê çavê bavê Kenan di nava avê de fetisî. Tabî Hezretî Nûh eleyhîsselam û ew 80 kesê pê îman kirî wextekê di nav wê gemiyê de man, paşê Xweda Ezze we Celle ji erdê re emir kir, erdê zikê xwe vekir, ew ava gî tev da qultan, Gemiya Nûh eleyhîsselam li ser çiyayê Cûdî ma û Xuda Ezze we Celle dibêje, Ew halê gemiyê, ew halê tofanê me ji alema re kire îbret. Xuda Ezze we Celle ew gemiya ji me re kiriye îbret e. Hîro jî qalintiyê wê gemiyê der dikevine, ê derkevin. Got Xuda Ezze we Celle çito cesedê Fîrawûn di bin behrê Nîlê de muhefaza kir, ji me re kire îbret, Gemiya Hezretî Nûh eleyhîsselam jî ji me re dike îbret e. Û qewmeke tev pak bû, Hezretî Nûh û 80 kesê pê îman kirinî li ser rûyê erdê man, careke din erd hate şênkirin. Pekî meselê Hezretî Nûh eleyhîsselam min çira ji we re got? Min çira va mesela got? Semedê ku em jî îbreteke xwe jê bisînin. Nezerê îbretê pê va binêrin. Ew kesê di riyê Xwedê de nemeşin, ew kesê guhiyê xwe ji dawetê Pêxember eleyhîsselam re bigrin, dawiyê wan dawiya qewmê Hezretî Nûh eleyhîsselam e. Ku Nûh eleyhîsselam diçû ba qewmê xwe, dawete îmanê dikirin, wana peme dikirine guhiyê xwe, destê xwe dikirine guhiyê xwe, bira em guhi li dengê Nûh eleyhîsselam newin. Piştê xwe didine, piştê xwe didane Nûh eleyhîsselam, bira em Nûh newinin. Ku Nûh li ser riyekê didîn, riyê xwe dadigerandin, riyê xwe diguhêrandin. Hîro jî qewmekî nolê qewmê Hezretî Nûh eleyhîsselam di nav me de heye. Ku tu jê re ayeteke Quranê dixwînî, destî xwe dikî guhiyê xwe, bira dengî Quranê nêmin. Tu jê re qala hedîseke Pêxember eleyhîsselam dikî, di wê mane hedîs e, hele tew ji min re hedîsa mewêje. Tew gotinê Pêxember ez qewil nakim. Hele va Mî'rac e, heva va va Leyletul Qedr e, hele va Beraat e, hele va şevê qendîlê ne, hele tiştê wanî tew ji min re mewêje. Ê misilman, ez ji te re qale Quranê dikim, tu tiliyê xwe dikî guhiyê xwe. Ji te re qale hedîsê dikim, tu dewî ji min re tew qale hedîsê meke, haşa tu hedîsa ez qebûl nakim. Ê ez ji te re qale çi bikim? Qewmê Hezretî Nûh eleyhîsselam jî werga dikir. Hezretî Nûh eleyhîsselam ku gotinê Xwedê ji wan re digot, wana pêçiyê xwe dikirine guhiyê xwe, bira em va gotinana nebîsin, dengê Nûh bira nê guhiyê me. Ew kesê piştê xwe bidine Quranê, piştê xwe bidine sunneta Hezretî Muhammed Mustafa, yanî di riyê Xwedê de û di riyê pêxemberê Xwedê de nemeşin, dawiyê wan jî xisaret e û dawiyê wan jî tofan e. Xweda Ezze we Celle di ayetê Quranê de wanî dibêje, sûreke meşhûr e, wingî jî vê sûrê meşhûr zanin û win li ser nimê dixwînin, Estaizu billah. Wel esr innel insane lefî xusr Ez bi esrê bi zemên son dixwim eke serî însana di xusaretê de ye gelekî însana rêwiyê riya cehennemê ye. Îllellezîne amenû Ew kesê bi Xwedê û pêxemberê Xwedê Hezretî Muhammed Mustafa îman kirinî ewana ne tê de. Di vê derê de înşela qale min û qale we dikiye. Înşela em neyê di xusaretê de ne, înşela ê dikê serbilind biwê em in. Îllellezîne amenû Ew kesê îman kirinî ne tê de. Wana deynine hêlekê. Ê pekî ya Rabbî me îman kir, bi zatê te me îman kir, me bi pêxemberê te Hezretî Muhammed Mustafa jî îman kir. Muşrîkê Mekkê, muşrîkê bajarê Mekkê digotin ku ya Muhammed em zanin tu pêxemberê heq î, em zanin va gotinana gotinê Xwedê ne, ama va gotinana toqamîşe me diwin. Ku heger mudahele heyatê me nekin se em jî ye te qebûl bikine. Em jî ye îman bikine. Em rind zanin tî heq î, ama va gotinê Quranê baltekî li karî me dixêye. Mistiqî me yî pera dibirêye. Semede wê jî em îman nakin. Demekî îman tenê nebes e. Îllellezîne amenû şertê xelasbûnê ye siftê. Şertê xelasbûnê ewil îman e, ama bes bi îmanê jî yanî La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah bi vê kelîmê tenê jî îş naqedê. Got sehabî dihatine ba Pêxember aleyhîsselam got va kelîmê mezin digotin hinek nidiwine misilman hinek berê misilman in. Pêxember aleyhîsselam digot îşê we nu dest pê kir. Nu dest pê kir nu ji bela û musîbeta re hazir biwin. Win bûne misilman we îman kir. Ew tiştê serê qewmê berê de hatî, got serê we de jî nê, ma hûn zan dikin hûn ê herne cennetê ye. Ê di ser serê we de jî bela û musîbet, eynî nolê pûşê ber lê dikevê, ê di ser we de werê ye. Bela û musîbete ser we de bibarin, hûn ê di îmtihanê de ne. Heya hûn îmtihaneke mezin newinin, li hember wî îmtihanê mezin jî sebir nekin, şikur nekin, hûn cennetê nawinin. Îllellezîne amenû, ew kesê îman kirinî ne tê de. We emîlûs-salîhatî, ew kesê emel emelê salih kirinî ewana jî ne tê de. Yanî berê îman, paşê jî tu dikî îmanê xwe quwetekê bidêkî. Yanî gote Pariyek nan gote danî ser sivrê, nanî tusî tenê me'de eynî têr diwê ama te'm nêstandin. Got nanî tusî hate ser sivrê, gerege bi teve wî nanî yeke tiştê dijî werne ser sivrê, gote te'mekê ji wê sivrê bisînî. Yanî gote îman kir, quwetek û destegeke bi vî îmanê gerege, şe'edeke bi vî îmanê gerege, şe'ede. Ew şe'eda, we'emîlû salîhatî, Emelê salih in. Ve tewasew bil heqî û ji hevdi re heqîqetê emir bikin. Heqiyê ji hevdi re bêjin. Ve emilu salîhatî ve tewasew bil heqî û ve tewasew bis sebrî û ji hevdi re sebrê jî tewsiye bikin. Yanî gova her çar tiştana ku di heyatê me de hewinse bi îzna Xwedê îman di heyatê me de hey zaten ku îman tinewiya Em îro ne dihatine hindir vê camiyê. Ê we emîlû salîhatî ew jî di heyatê me de hey. Got ewa di heyatê me de tune wiya, hîro em ne dihatine nimiya înê. Nimiyê înê emelê salih e. We tewasew bil heqî, hîro ez ji we re heqîqetê diwêjime. Win jî car cara li cemaata rû dinin, heqîqetê Xwedê ji hevdi re diwêjin. Va jî di heyatê we de hey. Û ez dome şade ku wextê şexseke dimrê, kezewê diyekê dişewitê, kezewê bavekî dişewitê, ez dome şade em li ba hevdi rûdinin, em ji hevdi ra sebrê jî tewsiye dikin. Va îmtihana Rebbil Alemîn e, sebir bike diya min, sebir bike xwişka min, sebir bike apê min, Dinya dinyake fanî ye, sebir bike, piştê sebrê semede misilmana cennet heye. Em vê jî ji hevdu re diwêjin. Semede wê ez mizgînekê wedim, win jî mizgînekê midin, înşela ku wanî dewam bikêse, hinekî din ku em pêle xazê kin, îmanê zêde bikin, giraniyê ser emelê salih din, heqîqetê li her derê ji hev re bêjin, ama ew heqîqetê me bi zimên hev re gotî, Bi hereketê hevdijî, cari cara ku me xerabiyeke dî, bi men'kirinê xerabiyê, ku me rindiyeke dî, bi destegê rindiyê jî, ku înşellah em wê emelê salih. û heqîqetê înşellah zêde bikin û înşellah sebrê jî ji hev re tewsiye bikin. Mizgîna min li we înşellah em ehlê cennetê ne, Xwedê me ji ehlê cennetê bike, Xwedê me ji tofana Nuh aleyhî selam sitar bike, hem li ser rûyê vî erdî hem li bin rûyê vî erdî. Berî ku hesaba me were kirin, berî ku deftera me were girtin, înşellah li ser vî erdî em ê hesabî xwe bikin, em ê defterê xwe di emelê salih lê yazik kirin bidine. Înşellah tu ji emelê salih bikin. Xwedê îmana we zêde bike. Xwedê emelê we yê salih qebûl bike. Wan heqîqetê ji hev re tewsiye dikine. Melaîket guhil li dengê wê tewsiyê we bûê, dengê wê heqîqetê bûê, melaîket ji heqîqetê we re şehdelixiyê bike û Xweda Ezze we Celle sebra we û sebra birayê we yê misilman e ku bela û musîbete ser de hatinî a giya zêde bike înşellah û Xweda Ezze we Celle riya me yê înê mibarek bike.